جي هفت حتى هفتê salê bi hezaran şenîn efrîn û şehbayê li Qazan bûn. Gel bi slogan û peyaman bersiva herî mezin dan komplogeran. Di salvegera 24 komploya navnetewî de ku di şexsê rêbera Podê li dijî gelê Kurd pêk hat, li taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî hate protestokirin. Ev derjî dêrike. Li bajarê Hesekê navçe û gundên wê jî meşên girsî pêk hatin. Di meşan de peyama heta azadiya rêbera Po em ê li Qadan bin hate dayîn. Bi heman armancê li Dirbêsiyê, Tiltemir, Dêra Zor, Çilaxa û Tilbirakê jî meşhebûn. Li Avrupayê jî gelê Kurd û dostên xwe li Qazan bûn. Di serî de paytext Berlîn li gelek navendên Almanyayê meş û mîtîng pêk hatin. Li bajarên Swîsrê Winterthur, Sichtgallen û paytext Bernê jî komploger hatin şermezarkirin. Li Avustralyayê jî salvegera 23 komploya navnetewî bi çalakiyê hate protestokirin. Çalakî li Sydney û Melbourneê pêk hat. Li paytexta Ermenistan Erîvanê jî komploya navnetewî bi meşekê hat şermezarkirin. Di çalakiyê de têkildarî komploya Pazê Sibatê û tecdîdkirina rêbera Po nameyek ji nûnertiya neteyên yekbûyî hat şandin. Herûha li Parîs, Lefkoşa û Stockholmê jî çalakî pêk hatin.